Maj cüreyekî fasulyan e, cara êkê ji beriya zayînê 4500 salan li welatê Hindistanê hatiye berhemînan, belavî Çînê, Asya, Ewropa, Amerîka û hemû dinyayê bûye. Maş wekî fasulyan bi kelke, demsala biharê, mehên Nîsan û Gulanê tê çandin. Gihiştin û çêbûna maşan, mijdar û kanûn, heyva 11 û 12 ne. Maş hilgirê van cûre pêkhateyan e, proteîn, potasyum, magnezyum, asîn û piraniya wê ji lîfê pêkhatiye. Daliyê vîtamîn û mineralan de jî gelek dewlemend e maş, kêm kalorî, kêm duhne, kolesterolê sererast dike, her wisan ji hilgirê maddeya antîoksîdê ye. Sûdên maşê. Tişta herî baş di maşê de ew e bi mirovan re werimîn û gazê çênake. Ji ber maddeya magnezyum di laşê jinan de tim kêm e, di maşê de rêjeya magnezyumê zêde ye, ji bo wê xwarinekî hêja ye ji bo jinan. Li gorî lêkolînên nûjdarên Emerîkî encam dane, maş ji sedê 22 nexweşiyên dil kêm dike. Maş dermanekî yê bersojê ye, di aliyê foso de gelek dewlemend e, bi taybet jinên ku digiyanî hamîle dibin, dema dikevin mehên dawiyê zarokbûna xwe, xwarin li ser meîdê wan dimîne, bersojî dibin. Çareseriya herî baş ji wan re ew e, 10 heta 15 lip maş bikirgîne, an jî hûr bike bixwe. 100% bersojî pê re nahêle. Ji ber kêmbûna proteîn û çînko, neynûk û por zayîf dibin, maş ji wan cûre nexweşiyan re derman e. Maş duhniyatê tîne xwarê, kesê duhniyat an ku kolesterola wan bilind e, maş duhniyatê tîne xwarê. Maş bilindbûna şekir, sukeriyê nizm dike, ji ber di pêkheteya wê de lîf û proteîn heye, geryana xwînê hêdî dike, heya ji însulînê zêdetir jî bi bandor e. Spas me temaşe kir.